Li Tirkiye pêvajo her di rojev de ye lîjneya şopandin û tespîtê ku piştî qanûna çarçoveyek hetmeriyetê hat damezrandin. Carekem dibin serokatiya cîgirê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz de civiya piştî civîna 3 saet û nîvan hat ragandin ku dê 4 komisyon ji bo rêveçûn çavderîkirin û bi rêvebirina pêvajoyê bên damezrandin. Ve toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesi... Di çarçoveya pêvajoyê de qanûna xurtkirina hevgirtina neteweyî û yekparebûna civakî ya da rojnameya fermî de hat weşandin kete meriyetê. Lijneya şopandin û tespîtê ya ku li gorî qanûnê hatiye damezrandin, duh cara yekem dibin serokatiya cîgirê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz de civiya. Di civîna ku li Beştepe'yê hat lidarxistin de Wezîrê Karên Derve Hakan Fidan, Wezîrê Karên Hundir Mustafa Çiftçi, Wezîrê Dadê Akın Gürlek, Wezîrê Parastinê Yaşar Güler, Serokê Teşkîlata İstihbarata Neteweyî İbrahim Kalın û Sekreterê Giştiyê Lijneya Ewleyiya Neteweyî Oktay Memiş amade bûn. Piştî civîna 3 saet û nîvan daxuyaniyek nivîskî hate weşandin. Di daxuyaniyê de hate teqeskirin ku pêvajoya dîrokî ku bi vîzyona ji holê rakirina tevahî ya tundutijî û çekan û pêşxistina atmosferek biratiyê ve tê ajotin bi pejirandina qanûna jimare 7595 li ser xurtkirina hevgirtina neteweyî û yekparebûna civakî ji hêla parlamentoyê ve gihîştiye qonaxek girîng. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku ji 18 tebaqa 2026 pê ve Qanûna hejmar 7595 ku bingeha yasayî ya pêvajoyê pêk dîne ketiye meriyetê. Bi ketina meriyetê ya qanûnê re mekanîzmayên îdarî bi lez û bezketine tevgerê û derbarê naveroka nîqaşê ya di çarçoveya civîna lijneyê de ev agahî hatin dayîn. Karê lijneyê û hevrêzkirina karê ku ji hêla hemî saziyên dewleta me yên beşdar di pêvajoyê de were kirin, di asta herî bilind de bi berfirehî hate nîqaşkirin. Prosedûr û prensîbên ku di sevk û rêvebirina karê lijneyê de divê werin şopandin hatin nîqaşkirin. Biryar hat dayîn ku jêr Komîteya Koordînasyona Karûbarên Edlî û Hiqûqî, jêr Komîteya Çavderîkirin û Tespîtkirinê, jêr Komîteya Yekbûyîn û Ahengibûna Civakî, jêr Komîteya Bêçekkirin û Koordînasyona Stratejîk werin avakirin. Daxuyanî wiha bi dawî dibe. Dewleta me bi hemû saziyên xwe yên ku bi hevrêziyeke tam dixebitin, dê bi biryardarî van gavên dîrokî yên ku dê yekbûna civakê xurt bikin bidomîne. Cîgira Serokê Koma Parlamentoyê ya Dem Partiyê û endama şandeya İmraliyê Pervîn Buldan di bîstê tebaxê de ragihand ku Abdullah Öcalan jî dê bibe endamê jêr Komîteya Bêçekkirin û Siyasîkirinê. Di derbarê pêvajoya Bakurê Kurdistanê û Tirkiye di meşe de ev rojev hebû bi taybet lîjne kom bibû biryarên ku hatine girtin jî li gor daxuyaniya wan di nûçeyê de hebûn ev tiştên ku derketin û pêş wek hûrgilî jî me di nava nûçeyê dan dîsa jî em ê biçin Anqereyê Günül Gün nûçegihana me merebe ji ber ku îro tê payîn ku Recep Tayyip Erdoğan Serokkomarê Tirkiye jî biaxive bi taybet şûyê xelata Bitlisê pîrozbahiyên Nesdû pêncî û pêncemîn salvegera şerê Malazgirê dest pêkirine piştî bernameyên ku Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan dê beşdar bibe civîna kabîneyê jî dê li xelatê were li darxistin. Di civîna kabîneyê de tê pêvajoya ku ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd tê meşandin were nîqaşkirin. Heman demê de jî li wir wê bi Devlet Bahçelî re Serokê MHP'yê giştî Devlet Bahçelî re jî wê bicive tê payîn ku ev civîn jî wê pêk were. Em niha ji bo van hûrgiliya biçin Anqereyê nûçegihana me Günül Gün bi me re. Tu bi xêr hatî Günül? Günül em di mijara bigirin dest bi taybet ji bo civîna dohya lîjneyê ku kom bibû daxuyanî jî dabûn menha jî bi temaşevanên xwe re parvekir hûlgiyên wê civînê komisyon jî hatin avakirin. Di heman demê de îro herî zêde çi derketiye pêş dîsa girêdayê civîna lîjneyê agahiyên ku li ber destê te hebin tu bi me re parve bike mijara me duyemîn jî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan çûyê xelata Bitlisê li wê derê jî pîrozbahiyên Nesdû pêncî û pêncemîn a şerê Malazgirê heye wê bîrbînin wê pîroz bikin. Di heman demê de li wir wê civîna kabîneyê pêk were bi Devlet Bahçelî re jî wê hevdîtinê bike li wê derê civînekê pêk bîne. Naveroka wan hevdîtinan de ew civînan de eger agahî li ber destê te hebin em wan jî bigirin.
Dem baş rênaz dibare. Belê piştî ku yasaya çarçove de rojnamaya fermî ya devletê de hat weşandin bi awayekî qanûnî cara yekem şandeya nirxandin û şopandinê do civîna xwe li dar xist. Ev civîn nêzik sê nûsî saetan berdevam kir û li dibin seroketiya alîkarê Serokkomar Cevdet Yılmaz hat sazkirin û hin wezîr ji beşdar bûn, wezîrên dadî, parastinê, wezîrên derve û hundir her wisa hin rêveberên saziyên devletê jî beşdarî vê civînî bûn. Piştî vê civînê daxuyanek ji hat belavkirin di wir de hat diyarkirin ku rêbazên xebatê şandeyê hatiye diyarkirin ewilî piştre ji bo rêvebirin û çavderî û koordinasyona vê pêvajoyê wê çar komisyon bêhnava kirin. Wê ji di nûçeya wê de diyar kir ku wê navê komisyona ciya hatiye diyar kirin. Lê niha di bendê ku gelo wê Abdullah Öcalan di wan komisyona de cî bigire yan na niha ev tê merak kirin. Bîst tebavê parlamenterê Dem Partî û her wisa endamê şandeya İmralê Pervîn Buldan diyar kiribû ku wê Abdullah Öcalan di komisyona bêçekirin û siyasîkirin de cî bigire û wê qonaxa bêçekirinê rêve bibe. Hem lê do daxuyaniya şandeyê da bi awayek eşkere navê Abdullah Öcalan nehatiwe eşkere kirin. Lê belê hem daxuyaniya axaftina Buldan ya bîst tebavê nîşan dide hem jî hin nirxandinên ku derdorê medya desilatê di medyaya de cî digire xuya dike ku Abdullah Öcalan wê di komisyona bêçekirin de cî bigire wê qonaxa bêçekirinê bi rêve bibe. Gönül derbarê serdana Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ji bo xelata Bitlisê ve biçe navçeya xelatiya Bitlisê li wir wê tevlî pîrozbahiyên nehdû pêncî pêncemîn ên salvegera şerê Malaskiriyê bibe. Heman demê wê civîna kabîneyê li wir kom bibe û tê payîn ku bi serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli re jî bê gelhev. Derbarî wan civînan de gelo agahîl gelte hene hûrgulî? Belê ev jî yek rojeva kedinê ya vê îro ye. Weketê zanîn civînên kabîneyê li gorî periyodekê tê kirin. Îro jî ev civîna kabîneyê ya dibin seroketiya Serokkomar Erdoğan wê bê saz kirin. Wê civînê da li gorî agahiyan wê mijara sereke pêvajoya heyî be wê pêvajoya heyî bê nirxandin. Wekî din rewşa dawî ya aborî û enflasyonê jî wê bê nirxandin. Ev civîn îro wê li Enqereyê nebe ji ber bernameyekî taybet wê li navçeya xelata Bitlisê bê saz kirin. Li gor agahîn ku me bi dest xistiye mijara sereke ya civîna kabîneyê wê pêvajo be. Gönül em gelekî spas dikin agahiyên berfireh te jî me re parve kirin. Quvvet beşdare. Dem olsun.